بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ji tefsîra Kurdî em hatibûn Sûreyê Tewbe Sûreyê Tewbe û ayeta 37. Em ê dewam bikin Xweda esker. Rabbê Alemê wiha dibêje, İnnemen nesî'u ziyadetun fil kufrî. Muheqeq nesî, nesî yanî texîra hurmeta şehrekî bi bal şehrekî diva. Yanî meriv muşrika ku Xwedayê Teala gotibû İnne iddete şuhûrî indallahi isna eşere şehren berî biya got sayiyê ededê meha di salê de li ba Xwedê 12 ne, mînha erbaetun hurum in, çar heb ji wan heram in. Yanî herba di wan da, cenga di wan da, pevçûn û kuştina di wan da heram e li ba Xweda. Îcar radibûn çawa dikirin? Çar meh li ser hev ku vana şer nekirana, talan û tajanê hev nevirana, xwîna hev neretana li wan gelek zor dihat. Îcar çawa dikirin? Radibûn mehekî, mehekî herambûna wê teexîr dikirin bal meheka diva. Yanî digot meha pênca heram be, em ê wê mehê de te şer bikin, em ê meha şeşa ya meha hefta em ê tekin ciyê wê mehê, wê mehê heram bikin. A ev ya Rebbê Alemê dibê çi? Ev nesî yanî teexîrkirina hurmeta şehrekî bal şehrekî diva, ev ya ziyadetun fil kufrî, ev ya zêdebûna di kufrê de ye. Ji xwe kafir in, kufra wan daha zêde dibe, çunkî li gonî hukmê Xuda ku daniye gotiye çar meh mehê heram li pey hev bellî ne, evana radibin qanûnê Xuda çînemiş dikin. Yudallu bihillezîne keferû. Xwedayê Teala divê bi vê nesiyê ev ê kafir pê diçin dalaletê. Çima? Yuhillûnehu amme we yuharrimûnehu amme. Mehek salekî da wê mehê heram dikin, di sala diya wê mehê helal dikin. A yuhillûnehu amme. Helal dikin di mehekî da, di salekî da, we yuharrimûnehu amme îcar di saleka da jî wê helal dikin. Çima wisa dike? Liyuwatiû iddete ma harremallahu liyuwafiqû ji bo ku muwafeqetê bikin iddete jimara ma harremallahu tiştê ku Xweda gotiye heram e. Xweda gotiye çar meh heram in, ew jî dibê em ê çawa bikin? Em vê mehê ana helal bikin jî em ê di cî wî de meheka dinê heram bikin, ew ê ededê ku Xweda gotiye çar mehtî ew ê temam bibe bi heramiyê. Belê ne wisa ye, Xweda dibê wisa nabe yanî. Belê feyuhillûne ma harremallahu ew tiştê ku Xweda heram kiriye wan helal dike. Zuyyine lehum sû'u e'malihim ji wan re muzeyyen bîye vî emelê wan ê pîs, vî emelê wan ê nebaş şeytan ji wan re muzeyyen kiriye. Wallahu wallahu la yehdil qewmel kafirîn muheqeq Xwedayê Teala qewmê kafir hîdayet nake. Ya eyyuhellezîne amenû Ey gelî bawermenda ma lekum îzâ qîle lekum infîrû fî sebîlillâhî Çi bîye ji we re wextê were gotin ji we re derên di riya Xwedê de. Yanî înfîrû yanî uxrucû xwe zaten derên Belê derên di riya Xwedê de di herbçî sawaşçî derên wextê ku were gotin ji we re Esa qeltum îlel ardî qey hûn xwe giran dikin hûn hûn mesela xwe teexîr dikin hûn bi bal erdê ve xwe xwe yanî hûn meyl dikin bal menfîet û malê dinyayê ve hûn li rehetiya xwe dinêrin hûn naçin bi bal cîhadê ve. Eredîtum bil heyatî dunya Eredîtum bil heyatî dunya anil axîre Qey hûn razî dibin bi heyata dunyayê di bedela axiretê de? Belê. Evet. Fe, yani di bedela axiretê de hûn bi heyata dunyayê razî dibin. Fema meta'ul heyatid dunya fil axireti illa qelîlun. Nîne. Nîne. Ev menfîeta heyata dunyayê li qarşilixa axiretê de illa pir hindik, pir bêqîmet e. Yanî ev menfîeta ku hûn pê dixapin bi heyata dunyayê li qarşilixa menfîeta ku Rebbê alemê di axiretê de bide we pir pir hindik e. Îca Rebbê alemê dibêje îlla tenfîrû eger hûn derneyên di riya Xwedê de yuezîbkum ezaben elîma wê Rebbê alemê we bide ezabkirin. Bi ezabekî elemlî. Ve yestebdil qewmen geyrekum û ew ê Xwedayê Teala biguhêre di di şûna we de qewmekî ji xeyrê we. Ew ê Rebbê Alemê vî dînê hanê bêxweyî nayêle û ew ê vî dînê hanê xweyiya jê re çêke heta tabî değişik değişik rîwayet hene heta divê ku Pêxember selam destê xwe li ser pişta Selmanê Farsî xistiye gotiye ew ê vê qewmê viya eger dîn here Sureyya jî ew ê çawa bike ew ê qewmê viya here wî dînî ji Sureyya wêne xorê ew Rebbê alemê vî dînî bêxweyî nayêle ew ê îlla hinka bike xweyî ji vî dînî re hem de wela tedurruhu şey'en û win nikarin zirarê bidin Xweda jî yanê Xweda wextê ku we bibe hîlakê û di ciyê we de hinkî qewmê dinê bîne û vî dînî teslîmî wan bike, vê nobet û gurevê lêviya wan bêle, hûn nikarin zirarê ji bidin Xuda. Wallahu ala kulli şeyin qedîr, Rebbê alemê quwet û qudreta wî li ser her tiştî heye. Îlla tensuruhu feqed neserehullahu. Eger hûn alîkariya Pêxember aleyhisselam nekin, feqed neserehullahu, Xudayê Teala alîkariya wî kiriye wê dîsa jî bike. Ha, îz ex kîngê yardima wî kir? Îz exrecehu'l-lezîne keferû, wextê ku ehlê kufrê wî derxistin ji Mekkeyê, di wextê hîcretê de wî derxistin, wî zorlamîş kirin, teşebisa kuştina wî kirin û ev ya mecbûr bû derkete. A ew çaxê Rebbê alemê çi kir? Rebbê alemê yardima wî kir. Îz exrecehu'l-lezîne keferû saniyesneynî, ku evê didiyê ji dudiya bû, ji dudiya ew ji yek ji wan bû. Ku ew Hezretê Ebûbekir bi hev re derketin, îz huma fîl xarî, wextê ku di Xarul Hîrayê de bûn, îz yeqûl lî sahibî ji hevalê xwe re got, La tehzen, tu mehzûn nebe, înnellahe me'ena, muheqeq Xwedayê Teala bi min re ye. Çunkî wextê vana ketin Xarul Hîrayê û muşrika jî teqîba wan kir heta çû ber derê şikeftê, a Hezretê Ebûbekir nihêrt, bi binê piyê xwe de nihêrt ku vê hatine ber derê şikeftê. Got, Ya Resûlallah! Evana temamê tevî sîlehê xwe vayê tev hatine, hatine berê derê şikeftê wê zirarê bidin me. Ew çaxê dibê Peyamber selam got, La tehzen innallahe me'ena. Ji hevalê xwe ji Hezretê Ebûbekir re dibêje çi? Dibê tu mehzûn nebe, muheqeq Xuda hevalê me ye, alîkarê me ye, evana nikarin zirarê bidin me. Feenzelallahu sekînetehu aleyhi. Rebbê alemê dibê nazil kir sekîne, sukûnetê, huzûrê û sebrê û dayanaxê dîrenimê nazilî serê kir û we eyyedehu bi cinûdin lem terewha û Rebbê alemê wî teqwiye kir, deste kir bi eskerekî ku we qet nedidî. Ew esker Xwedayê Teala divê çi? Ew eskerê hanê çi ne? Melaîket in, roja Bedrê, roja Ehzabê û roja Huneynê. Evana çi kiriye? Rebbê alemê Peyxember selam destek kiriye bi melaîketa, bi eskerê melaîketa. Yanî eger hûn alîkariya Peyxember aleyh selam nekin, wê Xwedayê Teala çawa berê yardimayî kiriye, ew ê dîsa yardimayî bike. Tabî ev ya jî li ser herba Tebûkê ye. Li ser ji ber ku herba Tebûkê vê herba vê paşiyê yanî. Wextê gotiye mesela minafiqa sistayiyê kiriye ku derên herin bi Peyxember selam herin sewaşê, Rebbê alemê li ser wî dibê. Weceale kelîmete lezîne keferu sufla hem Rebbê alemê wî deste kiriye weceale gerandiye kelîmete lezîne keferu es-sufla evê kafir de'wa wan de'wa wan bi bal kufrê va kelîma wan yanî de'wa wan de'wa wan bal kufrê va gerandiye çi? Gerandiye sufla yanî kiriye binî de'wa wan ketiye binî de'wa wan mexlûb biye yanî. Ew ve kelîmetullahî, dawa Xwedê, ku bi bal daweta bi bal dînê Îslamê ve avê dawa Xwedê, hiyel ulya, herî eva eva li ser, eva bilind, eva xalib her ew e. Wallahu ezîzun hekîm, Xwedayê Teala ye ku ezîz e û eynî Xwedayê Teala ku hekîm e her tiştî di cî wî de tîne. Belê. Înfîrû xîfafen we thîqalen. Divê înfîrû yanî uxrucû xuzaten li Tebûk derên derên bal herba savaşçî olarak yanî cengawer olarak derên bi bal herba Tebûkê va xîfafen we sîqalen li ser her halî. Çawa li ser her halî? Yanî wextê ku nefsa we wisa bi kêf be jî derên û wextê ku meşiqeta vê savaşê were bîra we win giraniyê jî bikin dîsa derên. Ya derê wextê ku win sivik bin yanê aîle we pir tune be û we sîqal in û wextê ku aîle we pir be win giran bin jî dîsa derê. Ya xîfafen ku wextê hûn gênc bin, sîqalen wextê hûn extiyar bin, ya xîfafen wextê hûn siwar bin, sîqalen wextê hûn peya bin, xîfafen wextê hûn bê sîleh bin, we sîqalen wextê sîlehê we hebin jî derê yanî di her halî de di riya Xuda de derê we cahîdû bi emwalîkum we enfisîkum bi mal û canê xwe jî cîhadê bikin di riya Xwedê de fi sebîlîllahî zalîkum xeyrun lekum A ev ya ji we re herî xêrtir ev ya ye în kuntum te'lemûn eger ku hûn bizanin lew kane ereden qerîben we seferen qasiden lew kane ereden qerîben eger ku xenîmeteka girtina wê sehil hebiya û we seferen qasiden û sefereka mutewessit yanî orta beynel qerîbî wel beîdî di navbeyna dûr û nêziyê de sefereke wisa hebiya lettebeûke ê vana bûne tabi'ê te ey bi te re batana sewaşê. Yanî eger xenîmeteka ku weka karwan ku ku hebû karwan ey biçûna xenîmetê bistandana şewa Pêxember Îslam vê got tevî derketin a eger tişkî wisa hebiya ya sefereka ne dûr ne nêz qasid orta hebiya te bigota lettebeûke ê bûne tabi'ê te. Welakîn be'udet aleyhim şiqetu feqet Mesafe gelek li ser wan dûr bûye. Belê, a ji ber ku mesafe dûr bûye, indî vana çi dikin? Evana naxwazin ku derê. We seyehlifûne billahî son dixwin bi Xuda, ew ê ji nav pê ve son bixwin. Çunkî wextê ku misilman diçin erba Tebûkê û difetilin tê, indî van minafiqat tên îca son dixwin. Dibên çi? Ve seyehlifûne billahî lew istata'na lexerecna me'akum. Eger me karibiya em ê bi we re derketin. Son dixwin bi Xuda ya wela me nikaribiya. Hûn qusûrê nenêrin. Wela me karibiya em ê bi we re derketin. Son dixwin. Ama yuhlikûne enfise enfisehum Rabbê alemê dibê ew nefsa xwe dibin hîlakê. Esil ew virra dikin û bi vê virrê xwe nefsa xwe dibin hîlakê ji ber ku derneketine cîhadê ew dibin hîlakê. Wallahu ye'lemu innehum lekazibûn. Xwedayê Teala dibê Xweda dizane ku ew virra dikin. Belê. Îşa minafiq wextê Peyamber selam ji wan re dibê derên cîhadê ê evana dibên em bêemriya wî bikin em diçin hîlakê. Em bêemriya wî nekin em haran em ê werin kuştinê. Em ê çawa bikin wala em ê îznê jê bixwazin û îzna me bide û em ê ji xwe re firt. Ha îja ku wextê îznê ji Peyamber selam dixwazin Peyamber selam îzna wan dide. Îzna wan dide paşê Rebbê alemê Peyamber selam weka bînewî bînewî uyarî dike wî dibê çima te îzna wan da. Te îzna wan neda bira minafiq û ne minafiq ji hev biqetiyana. Ha efallahu anke Xwedê te efû bike ji Peyamber selam be Xwedayê Teala. Lîme ezînte lehum çima te îzna van minafiqa da. Heta yetebeyyene leke ellezîne sedeqû Heta ku beyan bibiya ji te re ev ê rastgo û we te'lemil kazibîn û te bizanbiya ev ê virrek jî. Yanî mu'minê heqîqî û însanê virrek û û minafiq bira ji hev biqetiyana. Bira bata batana sawaşê û di sawaşê de ê bata bata ê ku bata wê der jî ku minafiqtiya xwe bikira û ê ku gerçek heqîqî Mu'minê mehd bû bira vana derketana rastê ya. Rebbê alemê aj bûna viya ji pêxember re dibê heta evê dûrimê bellî nebiya te çima îzna wan da. Belê. La la yestezînukellezîne la yestezînukellezîne yu'minûne billahi vel yevmil ahirî en yucahidû bi emwalihim ve enfusihim. Dibê îznê ji te naxwazin. La yestezînuke Îznê ji te naxwazin, Ellezîne yu'minûne billahi wel yevmil axir. Ev ê ku îmanê bi Xuda û bi roja axiretê anîbe, ew îznê ji te naxwazin. Heta dibê Ensariya, Ensariya digot di tu şeklî de em îznê ji Pêxember selam naxwazin. Me carkî pê re bey'et kiriye. Me gotiye ku em wext me pê re bey'et kiriye, me gotiye ku em ê îtaate bikin. Keyfa me bixwaze, keyfa me nexwaze jî. Di tu şeklî de em îznê ji Pêxember selam naxwazin ku em ê ji sawaşê gêrî bikevin, em îzin naxwazin. Ha, la yeste'zînuke ne exlaqê mu'mina ye ku herin îznê ji Pêxember selam bixwazin bê em nayên sawaşê. Ha, ev ê ku îmanê bi Xuda bi roja axiretê bîne û îzin ji te naxwazin. En yucahîdû yanî kerahiyete en yucahîdû bi emwalihim we enfusihim yanî ku bikerihînin ku cîhadê bikin mal û canê xwe di riya Xwedê de. A ji bûna vîya ji vê kerhandinê na îzin ji te naxwazin. Evet. Wallahu alîmun bil muttaqîn. Xwedayê Teala bi însanê muttaqî dizane. Ancak innema yestezînuke ellezîne la yu'minûne billahi vel yevmil ahirî. Ancak îzinê ji te dixwazin kî? Ellezîne la yu'minûne billahi vel yevmil ahirî. Ev ê ku îmanê bi Xweda û roja axretê nanîne. Yanî di vir de herî îzin ji Pêxember aleyhisselam xwestine jî lê belê Rebbê alemê li balê gelek mezin û gelek giran bûye heta wê îzin standinê bûye sebebê ku wan ji dîn derxistiye wan dem xelamîş kiriye bi minafiqtiyê gelek gelek Rebbê alemê pê rehet bûye belê. Innema yestezînûke ellezîne la yu'mînûne billahi wel yevmîl axir. Ev ê ku îman bi Xwedê û roja axretê nayînin ew in tê îzin ji te dixwazin. Wertabet qulûbuhum û qelbê wan ketiye reybê ketiye şubhê ketiye şekê ewan Gerçek îman di qelbê wan de yerleşmiş nebîye, fehum fî reybihim yetereddedûn, ew di vê şubha xwe de miheyyer bûne, şaşqin in. Belê. Welew eradûl xurûce lee'eddû lehu uddeten. A îca dibên, yanî eger me me karibiye em ê batana, ya me zanibiye sawaş heye em ê batana. A bi van şekla ku dibêjin, Rebbê alemê dibê newsa ye newsa. Newsa ye. Ez dibêm însanê minafiq zanim, Lew eradul xuruce lee'eddu lew uddeten. Eger niyeta vana, niyeta vana îrada wan îrada derketinê bikira, ew ê hazirlixekê jê re bikirana. Ya wana rêka merive be, yolculuqa merive, em ê vê yolculuxê re, ji wê seferê re meriv hazirlixekî bike neke, kere meriv bike, an ku meriv neke, demek elemetê meriv dernayê ji xwe îra niyeta meriv û derketinê tine. Ji serê ewil de niyeta vana û derketinê tine bûye. Welakîn Belê ê çima, çima ewa çêbû heta vana derneketin û îzin ji peyamber xistin û ewa çêbû? Welakîn keriyallahum bi'asehim. Belê Xweda kerihan de nexwiste derketina wan. Yanê derketina vana bi te ra ku derên rabin, derên werin cihadê Xweda viya nexistiye. A ji ber viya fesebetehum wan çawa kir? Wan heps kir, wan ewiqande ji derketinê bi te ra gobra neyê. Weqîle qu'udû me'el qa'idîn, ji wan re hat gotin rûnên hûn jî bi evê rûniştî re bikevin nava extiyara, pîreka, zarûka, nexweşa, extiyara a di nava wan de zelîl zelîl, rezîl rezîl hûn jî rûnên a ji wan minafiqa re wisa gotin. Belê. Lew xeracû fîkum, îca Rebbê alemê dibê eger ku vana bi te re derketana jî ma zadûkum îlla xebalen. Evana, evana wê zêde nekirana. Ma zadukum illa xebalen, ew ê illa şer û fesadiyê ya icizê ya jî tirsê ew ê ew ew ê li we zêde bikirana. Yanê vana nedihatin barê we helnedigirtin ê ji we re bibûna bar. Belê. Ma zadukum illa xebalen, illa şer û fesadê, illa aciztiyê, illa tirsê ew ê li we zêde bikirana. Evana nedihatin quwetê nedidan we cesaretê we çê nedikirin. We ne dilijdandin li sawaşê ha. Loma Rebbê alemê nexwestiye ku vana derê. Belê. We le ewde'û xîlalekum. Û ew ê çawa bikirina? Ew ê ecele bikirina di nava we de bi fesadiyê û ew ê berhevdaniyê bikirina, we li wê derê berî hev dana û wê wê we hatina wan ku batana bi we re ew ê ji nehatina wan yanê nehatina wan ji hatina we yê çêtir biya. Hatina wan ne bi xêr bîye, loma Rebbê alemê nexwestiye ku were. Belê. Yebğûnekum el fîtnete. Evana teleb dikirin ji we re tiştê ku hûn ê pê herin fitnê. Ewan teleba wî dikin. We fîkum sema'ûne lehum. Û di nava we de jî ev ê îmana wan zeîf, ev ê bêquwet, ev ê godariya wan jî dikirin hebûn, ew ê îşte ordiya misilmanan zirarê bidîta. Wallahu elîmûn bizalimîn. Xwedayê Teala her bi însanê bi însanê zalim zana ye. Yanî pê pê dizane kî zalim e. Leqed ibtexewul fitnete min qeblu. Muheqeq vana berê vana teleba fitinê dikirin berê berî berî herba Tebûkê jî vana vana fitinê dikirin. Mesela Abdullah bin Ubey û hevalê xwe tev tevî dora 300 hebî filan tamam nefetirîn. Evana fitina wan ew bû. Van minafiqa berî herba Tebûkê jî minafiqtiya xwe dikirin. Teleba fitinê ji berê di nava misilmanan re kirine. Weqellebû lekel umûre. Yanê vana çi kirin? Weqellebû lekel umûre. Evana tedbîr û tedbîra hîle û oyîna di herba Huneynê de kiribû di eleyhê Pêxember selam de. Weqellebû min min qeblu weqellebû lekel umûre û li wê de jî 12 heb çûne pêşiya Pêxember selam ku di neqebekî de ji van minafiqa di neqebekî de. Ku Pêxember aleyhisselam û tevî deva wî gêr bikin di wî di wî zinarî de di wî di wî çiyayî de wî gêr bikin ji bona Pêxember selam bi wî newayî Pêxember selam şehîd bikin. A tedbîra wan û hîlê wan ew bûne. Belê. Heta mesela divê Ebû Huzeyfe û Selmanê Farisî Pêxember selam re bûne. Yek bi serê deva wî girtiye û yek ji para biye û çawa vana dibînin ku dengê dengê sîleh mîlehê wan tê, şûrê wan ew tê û peyonsilan vê li wan xin û gurm û gurm û gurm li wan dixin, tabî vana hatine suîqesta peyonsilan û gurm û gurm gurm vana li wan dixin û ji hev de bela dibin û direvin. Heta mesela peyonsilan ji wan dipirse divê vana ser çavê xwe jî wisa girtine çikî hatine suîqestê. Peyonsilan ji wan dipirse divê we wan nas kir? Dê belê wela ya Resûla me wan nas kirin, dî navê çend heva dibêjin wan teva nas dikin. Belê. Heta ca el heq we zehere emrullahî. Heta ku heq hate û emrê Xuda jî zahir bû wehim karîhûn û vanê hanê jî di di halê ku di kerihan de nedixwestin. Yanê Musulman xalib bûn û heq zahir bû û dînê Xuda bû hakim. Ve minhum men yeqûlu izen lî we la teftinnî. Hinek ji wan hebûn digotin çi? Men yeqûlu izen lî. Îzin ji min re bide we la teftinnî. Û win min nebin fitnê. Îzna me bidin me nebin fitnê. Yanî win me bin fitnê win îzna me nedin em bêemriya te bikin. Ya Resûlallah bêemriya te bikin û em neyên sewaşê em diçin fitnê em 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 gunekar dibin em sûclî dibin. Awiya çi nekin? Yanî win mewaqi nekin di guna de bi muxalefeta emrê te. Ku em muxalefeta emrê te bikin em bikin guna a dibiye de win me nebin fitnê. A Xuda dibê ela fil fitneti seqetû hûn şiyar bin vana ketine orta fitnê ji xwe. A ve inne cehenneme le muhîtatun bil kafirîn. Muheqeq cehennem quşatmişkiriye bi kafira. Ew ê kafira temama têke zikê xwe kesik ji berê nafilite. În tusîbke hesenetun tesu'hum. Eger ku qencîkî leqayî te bibe ew vana wan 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 kêfxweş nake. Evana Bê mehzûn dibin ku qencîkî yanê xenîmetekî, malekî, xalibiyetekî, zaferekî ji we re were, evana pê mehzûn dibin. We în tusîbke musîbetun belayekî were serê we ya mexlûbiyetekî were serê we, evana dibê çi? Yeqûlû dibêjin, Qed exezna emrena min qeblu. Me ji berê de tedbîra xwe standibû ji xwe. Me di berê de tedbîra xwe standibû, em loma neketin vê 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 belanê. Me zanbû ku ev ev îşê hanê pêşiya wî ne bi xêr e û me zanbû di vir de mexlûbiyet heye, me berê de tedbîra xwe standibû. Ve yetewellewne wehem ferîhûn û ew pişta xwe didin we ku kêfxweş in. Yanî bi vê belayê ku hatiye serê we, vê musîbetê ku leqayî we bûye, ew pê kêfxweş in. Qul, tu ji wan re bêje, Len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Nayê serê me tiştekî îlla ew tiştê ku Xuda di qedera me de nivsandibe wê ew were serê me. Belê. Huwe mewlana a ew e Rebbê me we elallahî felyetewekkelil mu'minûn. Xwiyê me, alîkarê me her Xuda ye û tewekkula me jî bira her li ser Xuda mu'min tewekkula xwe bidin. Yanî bira mu'min tewekkula xwe bidin ser Xuda tenê. Qul tu ji wan re bêje, Hel terebbesûne bîna. Win asil yanê lêviyê di heqê me de lêviyê nînin îlla win lêviya îhdel husneyeynî îlla di tiştê qenc in ku sonica wan qenc e win lêviya di tiştan e. Ew yek ji wan jî çi ye? Şehadet e yek jî nesret e. Yek nesret e alîkar û xalibiyet ji me re were ya jî em şehîd bibin. Ê wela her du jî sonica wan xêr e. A ji van herduya wê de heye? Tune. An win lêviya van her du tiştan e ji me re ne wisa? Hema kîjan ji wan tê bira were. Belê em, we nehnu neterebbesu bikum, em jî lêviya di heqê we de lêviya tiştekî ne ku en yusîbekum Allahu bi ezabin min indî, Rebbê alemê ji ji ba xwe de ezabekî çawa ji ji wan qewmê berê re şandiye ezabkî ji we re jî bişîne. Ew bi eydîna ya jî bi destê me. Yanî kufra we açix bibe û gelî minafiqa Rebbê alemê îzna me bide vê wan bikujin, em ê bi destê xwe îja we bikujin. Feterebbesû, hûn sebir bikin, hûn lêviyê bin, înna me'ekum muterebbisûne, em ê jî bi we re lêviyê bin, ka Rebbê alemê sonuca kêjan ji me bi xêr tîne. Qul tu ji wan re bêje, ji van munafiqan re, Enfiqû tew'en ew kerhen, dixwazî binifqînin, bi kêfa xwe binifqînin ya jî bê kêfa xwe binifqînin, len yuteqebbele minkum, esla ji we sedeqe, zekat nayê qebûlkirin. Innekum kuntum qewmen fasiqîn çimkî hûn qewmekî fasiq in. Ji ber ku baweriya we tune, hûn bê bawerî, tiştê ku hûn binifqînin jî, sedeqe û xêrê ku hûn bikin, zekatê ku hûn bidin jî qebûl nabe, Xweda qebûl nake. Mesela hebûne, hebûne evê ku anîne sedeqeyê xwe û zekatê xwe dane Peyamber selam jî, Peyamber selam gotiye wela Xweda qebûl nake, ez zekata we qebûl nakim. Belê. Wa ma mena'ahum en tuqbele minhum nefaqatuhum. Natiye men'kirin ku were qebûlkirin ji wan nefeqê wan, sedeqê wan, îlla ennehum keferû billahî we bi resûlîhî. Îlla ji ber ku vana kafirê bi Xuda û Resûlê Xuda bûn. Wela yet, van minafiqa, wela yetûne selate îlla wehum kusala, evana nedatin limêjê, limêj nedikirin îlla bi sistayî, bi tembelî, bi bê kêfa xwe, bi zorê limêj dikirin. Ev ya yek ji elametê minafiqa jî ev e ku limêjê bê kêfa xwe dikin. Ya Rebbî! Tu hîfza me bikî ji temamê exlaqê minafiqan. Wela yunfiqûne îlla wehum karîhûn û evana ne dinifqandin di riya Xwedê de îlla bê kêfa xwe. Belê. Fela tu'cibke emwaluhum wela ewladuhum. Bila ne malê wan û ne jî zarûyê wan we ne win begem nekin. We yanî wisa li xweşa we neçe e. Win yanî wisa di binê tesîra wê de nemîne. Ya hebîbê min. Înnema yurîdullahu yanî me mal û ewlada dabe wan. Eviya bira yanî te wisa miheyyer neke, tu pê etkilemîş nebî, tu wisa begem nekî bi mal û zariyê wan. Ê çima Xwedê daye wan? Xweda dibêje, Înnema yurîdullahu liyu'ezzîbehum bîha fîl heyatid dunya. Xweda daye wan ji bona ku di heyata dunyayê de wan pê bide ezabdan. Yanî Rebbê alemê mal ji wan bistîne, zariye ji wan bistîne û wan bi vî bi vî malî jî bide ezabdanê. We tezheqe enfusuhum wehum kafirun û ruhê wan ji ruhê wan bistîne û di halê ku li ser kufrê bin. A li ser kufrê ruhê wan ji wan bistîne û vî mal û ewladî ji daye wan ji bo wan bide pê bide ezabdan. Ne ji bona xêrê daye wan ji bona ku bi nav de herin û Rebbê alemê diha barê wan giran bike. We yehlifûne billahî ev vana son dixwin bi Xweda înnehum lemînkum dibin em ji we ne. We ma hum mînkum belê ew ne ji we ne. Welakînnehum qewmun yefreqûne belê ew qewmekî ne ku yefreqûne yanê yefreqûne çi ye? Belê yefreqûne yanê yexafûne mînkum feyunafiqûne teqiyeten. A evana qewmekî ne, qewmekî ne ku ditirsin ji we minafiqtiyê dikin ji bo teqiyê. Yanê xwe xwe diveşêrin. Gerçekê xwe nîşan nadin, teqiye dikin yanê a. Belê. Lew yecîdûne melce'en eger ew bibînin melce'ekî. Melce yanê qelekî ya qerargahekî ya tiştekî ku wisa sixinmişî wî bibin, herin bikevin êkê, acikî wisa bînin. Ew melce'en ew mexarat ya mixarekî, mixarekî weka şikeftê çiya a ew ew mudexele ya jî şixurê erdê qulê erdê da cîkî bibînin lewew îleyhî wisa difetilin bi balva û wehem yecmehûn ku wisa ecele dikin balva ku ji bo ne herin têkevin wê derê. Yanê ji bo ku ji alîkariya Peyamber selam û ji bona ku ji van sewaşa birevin a ji ber binê vê mesûliyeta Îslamê derên ew ê herin di van ciya da xwe veşêrin û xwe bidin muhafizekirin. Ve minhum men yelmizuke fis sedaqati. Hinek jî hene te eybdar dikin û ziman dirêj ziman dirêjiya dikin di heqê te de, di heqê sedeqa de. A dibên tu sedeqa nade me, di sedeqa de edaletê nake, heta yekî minafiq radike radike cubê Peyamber selam kaş dike, ew îzê cubê Peyamber selam di ser milê wî di girmilka wî de diçe xorê, Dibê ya Muhammed i'dil, dibê ey Muhammed edaletê bike, Peyamber selam dibê weyheke fe in lem a'dil fe men ya'dilu ala ala wecil ardî. Eger ez edaletê nekim li ser riyê erdê yekî edaletê bike heye. A fe in u'tu minha redu. Eger ji vê sedeqê tu bidî wan razî dibin. We in lem yu'tew minha îza hum yesxetûn. Eger ku tu ji vê sedeqê nedî wan ew çi dibin? Ew aciz dibin, ew dixeyidin. Ê a binê yek ji exlaqê minafiqa jî menfîet e. Menfîet. Wextê menfîetê de hebe qebûl dikin, razî dibin. Wextê menfîetê tine be, a xalis ji bona Xwedê be ew xizmeta hanê ne ji bona menfîetê be dixeyidin. Welew ennehum redû ma atahumullahu ve resûluhu ha welew ege ew redû razî bûna ma atahumullahu ve resûluhu ew tiştê ku Xuda û Resûlê Xuda daye wan pê razî bûna. Yanê mesela ez bêjim pezekî daye te û devekî daye hevalê te pê razî bibiyayî a ku pê razî bûna we qalû we min gota hesbunallahu aviya Xuda kafî ye ji me re. Seyutînallahu min fedlî ew ê Xudayê Teala ji fedla xwe bide me. Yanî ji fedla xwe bide me, belkî carine din sawa şê bibin veya xwe Xweda ji alîkî di da qenciyê li me bike. A awa bigotana min fedlî we resûlû, seyutînallahu min fedlî we resûlû, ey Xweda û Resûlê Xweda ji fedla xwe bidin me, înna îlallahî raxîbûn, em aslında em îsteklî ne bi bal Xwedayê Teala va, em ji bûna Xweda hatine vî îşî, ne ji bûna menfîetê hatine vî îşî. A eger ewa bigotana ji wan re daha çêtir bû. Înneme sedeqatu lil fuqeraî, Esil da binê evan munafiqa ji bûna sedeqa, ji bûna xenîmetê, ji bûna ewkê gelek gelek di sawaşê de Peyamber Sallam rehetsiz kirine. Îja ji ber viya Rebbê Alemê gotiye sedeqe eslda ne ê wan e, zekat ne heqê wan e, heqê wan tune ji xwe teleb bikin. Ehlê zekatê ku zekat tê dan ji wan re a van kesan e. Loma beyan kir. Di navbeyna ayeta cîhadê de radibe behsa sedeqa dike. Çima? Çunkî ji ber ku xenîmet hebûye, ji ber ku sedeqe di wê der de hatine teqsîmkirin û li wê di wê der de minafiqa rabûye Pêxember aleyhisselam rehetsiz kiriye, Rebbê alemê indî di vê ewkê de, li vî warî de, di vî sûreyê ku behsa cîhadê de ye, rabûye ka sedeqe û zekat ji kê re tê dayin, Rebbê alemê rabûye beyan kiriye. Înneme sedeqatu lil fuqeraî, Ancax sedeqe ji bûna feqîra re ne, wel mesakînê ji bûna miskînan e, wel amilîne eleyha û evê xizmetçiyê zekatê. Yanê mesela evê zekatê top dike, evê zekatê dinivîsîne, evê nobeta zekatê digire wesaîre. Wel amilîne eleyha wel muellefetî qulûbuhum, ev muellefetul qulûb jî dibe hem musulman be dibe kafir be jî. Evê ku qelbê wan isilmîşî îslamê bibe, qelbê wan daha isilmîşî îslamê bibe, nerm bibe, qelbê wan ber bi îslamê ve nerm bibe, Ji wan re ji tê dan. Ya hê nû musulman bûne ya jî kafirê ku nêzî musulmanan e, meriv dide wan ji bo qelbê wan li îslamê xweş bibe werin musulman bibin. Belê. We fî rîqabî ya jî kole, kolê ku bi seyîdê xwe re anlaşma kiriye ew ê aza bibe û perî wî tune ye, meriv dikare bide wî, ew jî here ji bona ku azadiya xwe bistîne. Wel gharîmîne û evê deyndar, deyndar e deynî wî tune bide, a me dikare bide wî jî. We fî sebîlîllahî evê ku di riya xwe de dertên sawaşê û tiştî wan tune û mesela aîle wan li malê dimîne, meriv zekatê bide wan jî. Û we îbn sebîlî û evê rêwî, rêwî ye li rê maye û heqê mesrefa rêya wî tune û nikare bigihîje mala xwe, zekat li wî jî diçe. Ev ya farîdeten minallahi ev teqsîmekê ji teref Xweda de Wallahu elîmun hekîm. Xwedayê Teala her zana û her tiştî li cî bide datîne. Ostayekî gelek gelek zana û gelek ew ke. Belê. Ve minhum ellezîne yu'zûnen nebiyye. Ji van munafiqa hin kene yu'zûnen nebiyye eziyetê didin Peyğamber selam ve yeqûlûne dibêjin huwe uzunun. Peyğamber selam uzun e. Uzun yanî çi jê re tê gotin? Godariya wan dike û tesdîqa wan dike. Yanî haşa weka fehm nake, hema kî çi jê re dibêje, hişê goyê xwe dide kê û dibê rast e weka te ye, weka te ye. Yanî weka haşa yanî Peyğamber selam tişkî fehm nake, yanî eqlê wî tune. A îca bêje qul uzunu xeyrin lekum. Bêjin uzunu, uzunu xeyrin lekum. Yanî ev ya goyekî xeyrê ye ji we re. A, yanî Peyğamber selam goyê xwe dide xeyrê, yanî tiştê baş godarî dike. A, tesdîqa tiştê baş dike. A, yu'mînu bîllahî, yu'mînu uzunu xeyrin lekum, yu'mînu bîllahî îmanê bi Xweda tîne we yu'mînu lilmu'mînîne. Û eynî zeman mu'minê ku îmana xwe nîşan bide, Peyğamber selam wan jî tesdîq dike. Peyğamber selam wan jî tesdîq dike. Yanî wê îmana wan qebûl dike. We rehmetun lillezîne amenû. Eynî zeman ev ya rehmetekî ye Peyğamber selam ji bona însanê ku îmanê tînin mînkum ji we. Wellezîne yu'zûne Resûlellahî a wan kesê ku eziyetê didin Peyğamber selam jê re dibêjin uzunun lehum ezabun elîmun ji wan re ezabekî gelek gelek elemlî heye. Yehlifûne billahî lekum. Liyurdukum. Sond dixwin bi Xweda ji we re, ji bo ku we ji xwe bidin razîkirin. Ji bo hûn razî bibin ji wan, sond dixwin ji we re, dibên, Îşte em nikarin batana sewaşê, em karibûne em ê batana û mezeretê xwe di nîşandan ewa sond dixwin. Wallahu we resûluhu eheqqu en yurduhu. Ama gelî misilmanan ji we re sond dixwin bi vir re, belê Xweda û Resûlê Xweda heqtir e ku evana wan ji xwe bidin razîkirin. În kanu mu'minîn, eger ku ew berra mu'min bin, gerek Xweda û Resûlê Xweda ji xwe bidin bidin razîkirin, ne ku werin ji we re sond bixwin a. Elem ye'lemû ennehu men yuhadidillahe we resûlehu, qey ew nizanin? Belê, men yuhadidillahe we resûlehu, kî ku muxalefeta emrê Xweda bike û neyartiya Xweda bike, belê, men yuhadidillahe we resûlehu, Kî ku muxalefeta emrê Xweda bike û neyartiya Xweda bike we Resûle û Resûlê Xweda fe inne lehu nare cehenneme xaliden fîha muheqeq ji wî re agirê cehenemê heye û wê ebedîyen tê de be. Zalike l xîzyul ezîm rezîltiya herî mezin jî ew e. Belê. Yehzerul munafiqûne en tunezzele aleyhim sûretun Yehzerul munafiqûne yanê ditirsin munafiq ku en tunezzele aleyhim sûretun ku di heqê wan de sûrekî Quranê nazil bibe, tunebbîuhum îxbar bike ji wan re bîma fî qulûbihim tiştê ku di qelbê wan de ye. Bibêje, herê hûn xwe misilman nîşan didin hema çi di qelbê we de a ev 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 a van tişta di heqê pêxember de, di heqê misilmanan, di heqê îslamê, di heqê Xweda û pêxember de a van tişta di qelbê we de ne. A û tirsin ku sûrekî were açiq açiq tiştê di qelbê wan de bêje a ji viya tirsiyan. Qul istehzi'û Qul istehzi'û Hûn tinaza bikin. Innallahe muxricû ma tehzerûn. Muheqqeq Xwedayê Teala ew tiştê ku hûn jê ditirsin ew ê Xwedayê Teala wî derxe derve. Yanî wan tiştê ku di qelbê we de, wan pîslikê wê minafiqtiye di qelbê we de wê Xweda wî derxe derve. Wele in seeltehum Eger tu ji wan bipirsî leyeqûlunne ew ê bêjin innema kunna nexûdu we nel'ab. Em ancak em dalmî şînîk mesela bûne wisa em normal ji xwe re li ber berojka rûdinê û em sohbetê xwe de rûdinê em behsa van tişta dikin îşte Peyğamber selam ewa kiriye a Müslüman ewan in a İslam ewan e em sohbet olarak ji xwe eylence olarak em dalmîş dibin û em weka henek û leystika em bi van tişta xeber din em ji dî nînin ha Qul ebillahî we ayatî we resûlî kuntum testehzîûn Ji wan re vê bi Xweda û ayetê Xweda û Resûlê Xweda qey hûn tinaza dikin. Qey hûn bi vana tinaza dikin yanî bi vana tê tinaza kirin. La te'tezîrû. A a hûn uzrê xwe nexwazin. Qed kefertum ba'de îmanîkum. Muheqeq piştî îmanê hûn careke din bûne kafir bûne. We a îmanê anî bi Pêxember selam û hûn pey de jê re vê uzun in û hûn pê tinaza dikin. Hûn di nava şevêrkiyê xwe de, di nava sohbetê xwe de, li ber beroşkê xwe, di civîn û civatê xwe de hûn radibin ji Pêxember aleyhisselam xeber din, muheqeq a ev ya bîye sebebê ku hûn kafir bûne piştî îmanê. În ne'fû an taîfetin minkum nu'ezib taîfeten bi'ennehum kânû mucrimîn. Eger em taîfekî ji we efû bikin jî, Minkum nu'ezib taîfeten em ê taîfekî dinê bidin ezabdan ji we bi'ennehum kânû mucrimîn çunkî ew sûçlî ne ve gunekar in. El munafiqûne wel munafiqatu ba'duhum min ba'din Mêrên munafiq û jinên munafiq hinik ji wan ji hinekan e. Ew tev dînê wan yek e, ew grûba wan yek e, baweriya wan yek e, ew ji hev in. Ye'murûne bil munkerî we yenhewne anil ma'rûfî Emrê nebaşiyê dikin û men'a ji Emrê emrê bi nebaşiyê dikin û men'a ji başiyê dikin. A Ve yeqbidûne eydiyehum û destê xwe jî ji nifqandina di riya Xweda ya digirin. Nesullahe Xweda ji bîr Xweda ji bîr kirine yanê qet zikrê Xweda nakin Xweda nakeve bîra wan. Fenesiye Xweda ji wan ji bîr kiriye rehmê li wan nake û tewfîqa wan nade riya hîdayetê ber wan naxe. Innel munafiqîne humul fasiqûn Muheqeq munafiq in ku her fasiq munafiq in. Belê. We'edallahu We'edallahu el-munafiqîne wel-munafiqati wel-kuffare. Xwedayê Teala tehdîd dike. Xweda yanî yanî tehdîd dike munafiqa, mêrê munafiq û jinê munafiq û kafira dibê soz daye bi wan re nare cehenneme. Ku nar agirê cehenneme ji wan re heye. Yanî ev ya Xwedayê Teala. We'd heye, we'îd heye. Wan tehdîd dike bi çi? Bi gefa li wan dixwe, bi agirê cehennemê ku ebedî ye ji wan re ye. Belê. El belê. Xalidîne fîha hiye hesbuhum a ew kafî ye ji wan re. We le'enehum Allahu û le'neta Xwedê li ser wan be we lehum ezabun muqîm û ji wan re ezabekî çawa heye? Ezabekî ebedî, daîmî, qalicî heye ji wan re.